Dizî, dizîn. Li Rojavayê Kurdistanê zêde dibe, her ku diçe zêde dibe. Derî li her kesî jî veneke. Meselen dema ku yek hate ber derî li derî xist, we nas nekir, telefonî we nekiribû, we nizanibû kî ye, zû zû derî venekin. Ne tenê li Qamişlo, li bajarên din ên Rojavayê Kurdistanê jî agadar bin bi rastî. Li gorî çavkaniyên Rûdawê li bajarê Qamişlo di 24 saetên derbasbûyî de dizan sê mal li Qamişlo dizîne, talan kirine. Mala mala yekê yanî mala yekem li taxa Kornêş e, grûpeke devnixumandî, devgirtî Abdulxenî Hec Ferhan ku bavê şeş zarokan bû li pêşiya zarok û hevjîna wî kuştine, pereyên di malê de hebûne, çi tiştên di malê de hebûne dizîne û bi xwe re birine. Mala duyem jî li taxa Hilêliyê bûye, diz ku çekdar bûne, derbasî nava mala Mihemedê Meskenê bûne û ji wan re gotine ku ew asayîş in û li pereyên sexte digerin, bi wî awayî çûne nava malê, pere dizîne û reviyane. Li gundê Birko yê Qamişlo jî diz derbasî mala Yehya Elî bûne, ew kuştine û pere û tiştên ku di malê de hebûne dizîne, bi xwe re birine û reviyane.